Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehl illa ma cealtehu sehlen ve tetecelul hazn iza şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja dîsa dersa me ya fiqhê dest pê kir. Em fiqha Îmamê Şafiî dixwînin. Em hatibûn li ser sunnetê limêjê. Yanî sunnetê nava limêjê de me got du qismê we hene. Sunnetê ebad hene, sunnetê heyat hene. Sunnetê ebad ew e ku wextê merov terk bikê, merov secda sehwê ji ber ve dibê. Yanî secda sehwê sunnet e merov bibê. Yanî wextê ku merov secda sehwê ji ber ve bibê, ew sunnetê merov nekirî dikeve bedelê wê de tê cebrandin. Sunnetê heyat kîjan in? Ew e ku sucda sehwê bi jê re tune û bi sucda sehwê nayê cebrandin. Vê me got sunnetê ebad nava li mêjê de ew jî çar heb in. Yek jê me got tehiyata ewil. Tehiyata ewil sunnetê ebad e. Wextê terk bikê sucda sehwê bila ji ber ve bibê. Yanî çima Pêxemberê Xwedê jî eynî wisa kiriye, secda yanî tehiyata ewil nexwendiye, piştre çûye secda sehwê ji ber ve biriye. Ê di dua jî ê di dua jî sunetê ebad selata ser Pêxember aleyhissalatu vesselam teşehûda ewil de. Yanî teşehûda ewil de merov selata li ser pêxember bînê ev sunnetê ebad e, ne ruknekî limêjê ye. Ema tehiyata paşî de, tehiyata ku merov tê de selam didê, li wê dide selat ruknekî limêjê ye. Lê ema tehiyata ewil de ku ew ew tehiyata ku merov wê tehiyatê de selamê nadê, selata ser pêxember, Mirov bêje Allahumma salli ala Muhammed, ev sunnetê ebad e, wextê merov terk bike, merov secda sehwê ji ber ve dibe, dikeve bedelê wê de. Demekî ev jî ne rukunekî ji nimêjê ye, sunnetê ebad tê hesabê. Yanî wextê merov nebêjî, selata ser pêxember, tehiyata ewil de nedê jî, mêja merov betal nabe. Ê sisa rûniştina ji bo tehiyata ewil. Hem tehiyata ewil sunnetê ebad e, hem ji bo tehiyatê merov rûnê tê de tehiyatê bixwînê, ew rûniştin jî sunnetê ebad e. Yanî wextê merov rûneynê û tehiyatê nexwînê mêja merov betal nabe, ema merov dawiyê ji beriya silamê di secda ji ber ve bê secdê sehwê dikevin ciyê wê de mêja merov tê cebrandin. Mesele yek jê ev e, madem kî tehiyata ewil jî sunet e û rûniştina tê de jî sunet e û yekî mesela du rikaet kirin rabî rikaeta sisiya wextê rabî hêdî nikare bizivire rûnê bêje ez ê teşehuda xwe tehiyata xwe bixwînim. Eger gêrî were tehiyatê bixwînê mêja wî betal dibe. Yanî eger çêtir nîzingê ba li qiyamê vebe. Yanî wextê ku secde rabî, ê wisa xwarîkî rabî ne nîzingê bal rabînê ve ye, dikare rûnê. Lema piştê ku rabî çêtir nîzingê bal rabûnê ve ye û dîsa rûnê mêja wî betal dibe, gera wisa nekê. Yanî çimkî tehiyata ewil û rûniştina jê re sunnetê ebad e. Vîca ji wî sunneta meriv nika gêrî vegerê. Îcar rûniştina paşî jî ji bo tehiyatê ew jî sunnetê ebad e. Ya çarê jî selata ser alê tehiyata paşî de. Yanî tehiyata sûnê a ku mû selam tê de vedidê, merov dibêje Allahumma salli ala Muhammed a ve ala alî Muhammed. A wê kelîmê merov bêje ew jî sunnetê ebad e. Yanî wextê merov tehiyata paşî de ji xwe selata ser pêxember rukn e, Tehiyata ku mû tê de selam didê. Ema merov bêje Allahumma salli ala Muhammed, mû nebêje we ala alê Muhammed. Mêja merov betal nabe, ema merov jê re here secdê baş e, secda sehwê. Çimkî ew jî sunnetê ebad e. Yanî piştê ku merov tehiyata xwe xwend, rûniştina paşî de selata ser pêxember zaten ew rukn e, selata ser alê ew sunnetê ebada ye, ne ruknekî li mêjê ye. Yek jê qunûta sibê, qunût jî. Yanî me got sunetê ebad belkî ne çar in, belkî pênc heb in. Pênc heb in. Qunût jî sunetê ebad e. Yanî qunût merov çi wextî dixwînê? Yanî wextê merov rukûê radibê mêja Fecrê, mêja sibê. Rikaata diduwê, wextê meriv ji rukûê radibe, meriv wî çaxî qunûtê dixwîne. Wextê meriv nîvê Remezanê sûretê Witr de piştê rukûa paşî meriv dihere rukûê rabe, meriv hingê jî sunetê witra de jî qunûtê dixwîne. Ve yaxud mesela bela musîbet Xwedê hafiz bê ser ummetê de bên, ser misilmana de bên, ji xwe sunete mirov her li mêjê sûna wê de, dawiya wê de qunûtê bixwîne. A wî çaxî qunet wa mêja de jî sunete mirov qunûtê bixwîne. Vêca rewa Ehmed û xeyruhu. Îmam Ehmed û xeyrê Îmam Ehmed jî rewayet kine en Enesin radiyallahu anhu ji Enes radiyallahu anhu. Qale Enes gotiye, Ma zale Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem yeqnutu fi's-subhi hetta faraqed dunya. Divê Resulê Xwedê aleyhisselam dewamlî mêja sibê de qunût xwendiye heta mufareqe ji dinyayê kirî wefat kirî çûyî. Yanî Îmam Ehmed ev hedîs rewayet kiriye. Ve rewel Buxarî ve Muslim, Buxarî Muslim jî rewayet kirine en Enesin radiyallahu anhu Enes Weqet suile ji Enes hat pirskirin, jê re çi gotin? Gotin, Eqenete Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem es-subhe. Divê gelo di mêja subhê de Peyamberê Xwedê aleyhisselam qunût xwendiye yan ne? Qale neam. Enes jî halê cewab daye, gotiye belê, qunût xwendiye. Feqîrê lehu jê re hatiye gotin, Ew eqenete qebla rukû'î, gelo qunûta xwenda ji beriya rukû'ê dixwend yan piştê rukû'ê dixwend? Qala ba'de rukû'ê yesîren. Got piştê rukû'ê hindik wisa qunût dixwenda. Te dî qunût jî çi ye? Merov dua bike. Merov dua ji xwe re bike ew qunût e. Te dî sîxa qunûtê ya kamil ew e ku ça em mêja sibê de dixwînin ew e. Ca eqelê qunûtê ew e ku merov yanî hemdê Xwedê bike, selata ser pêxember bîne û dua bike ji xwe re. Yanî kîja lefzê bijî merov dua bike ew dibe qunût. Mesela merov bêje Allahumma xfirli ya Xefûr. Merov vê duayê bike ew jî dibe qunût. Yanî ew jî eqelê qunûtê ye. Yanî ê ku qunûtê nezane dikare ji xwe re vê duayê bike. Bêje Allahumma xfirli ya Xefûr. Allahumma erhemnî wexfirli werhemnî. A wisa ew jî dibe eqelê qunûtê. Ema en a kamil, qunûta kamil ku were xwendin kîjan e? Ew ku ji Pêxemberê Xwedê hatî rewayetkirin, Pêxember xwendiye aleyhisselam, meriv ji wê qunûtê bixwîne, qunûta kamil ew e. Vêca dibê rewa Ebû Dawid. Ebû Dawid rewayet kiriye, An el-Hesen bin Elî radiyallahu anhuma. Ji Hesenê kurê Hezretê Elî, razîbûna Xwedê li her dua bê, qale gotiye Hezretê Hesen, Ellemenî Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem kelîmatin eqûluhunne fil witrî. Divê Pêxemberê Xwedê min elimandiye hinekî kelîma ez witrê xwe de Remezanê dixwînim. Demekî wextê dawiya Remezanê 15 roj dimênin ez witrê xwe de wa dixwînime. Yanî vê duayê dixwînime. Ew dua jî ev in, Allahümme hdinî fî men hedeyt ve afînî fî men afeyt ve tewellenî fî men tewelleyt ve barik lî fî ma ateyt ve qinî şerre ma qedeyt inneke teqdî ve la yuqda aleyk ve innehu la yezillu men waleyte ve la ye'izzu men adeyt tebarekte rabbena ve tealeyt. Ha dibê Hezretê Hesen dibêje Pêxember Aleyhisselam me elimandiye vê dua qunûtê yanî sunete merov jî vê dua qunûtê bixwînê. Yanî mana vê duayê jî ev e, merov bêje ya Rabbî wa kesê ku te hidayet kî tu min jî tê xîna va kesa de, tu min jî hidayet bikî. Wa afînî fî men afeyte, ya Rabbî wanê ku te afiyet dayî wa tu min jî tê xena va de afiyetê bide min jî. Ve tewellenî fî men tewelleyt. Wanê ku te hej wa kirî û te kirî weliyê xwe, ya Rabbî tu min jî têxî nav wana de, wa hejê kiriyê xwe de. Ve barik lî fî ma ateyte. Ew tiştê te dayê min ya Rabbî tu ji min re bereketê têxiyê. Weqînî şerra ma qedeyt. Dibê qedera te li heqê min de nivîsandî, ê nebaş bê tu min jê muhafize bikî. Tiştê xêr te heqê min de teqdîr bikî. Inneke teqdî we la yuqda aleyk. Çimkî tu her tiştî qeder dikî û hukum dikî, tu ke li ser te qeder nakî, hukum nakî. We innehu la yezilû min waleyte. Ya Rabbî ê ku te bike dost tu ca zelîl nabe. We la ye'izzu men adeyte. Ê ku neyartiyê te re jî dikî ya Rabbî ew tu ca ezîz nabe. Tebarekte Rabbena ve Tealeyt. Ya Rabbî tu munezzehî çiqas sifatê nuqsanî û tu ji sifatê nuqsan dûr î. Ha vê duayê dibêje Pêxember selam me elimandiye ez qunûta vê qunûtê witrê xwe de dixwînime. Dîsa mesela. Ema êk îmamtiyê bike gere sîxa mufredî nebêje sîxa cem'ê bêje. Mesela nebêje Allahümme hdînî, bêje Allahümme hdîna. Allahümme hdîna fî men hedeyt. Yê îmamtiyê bike bila wisa bêje. Bêje Allahümme hdîna fî men hedeyte ve afina fî men afeyte ve tewellena fî men tewelleyte ve barik lena fî ma ateyte ve qîna şerre ma qedeyte inneke teqdî ve la yuqda aleyk. Wisa ha sîxa cem'ê bixwîne. Çimkî îmam ne ji xwe tinê re dua dike, ji xwe û cemaetê hev dua re dua dike, gere behsa xwe tinê neke. Ema wextê bêje Allahümme hdînî, Ya Rabbî tu min tenê hidayet bikî, behsa xwe tinê dikî. Lê ema wextê bêje Allahümme hdîna, Ya Rabbî tu me teva, hem min û cemaeta ku ez pêşiya li mêj dikim, me teva hidayet bike. Vêca gere vê sîxa cem'ê bixwîne, bêje şûna Allahümme hdînî, bêje Allahümme hdîna, weqîna, afîna. Dîsa Tirmizî rewayet kiye ev hedîse hene dibê hedîsekî sehîh e dibê wela ne'rifu anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fil qunuti fil witri şeyen ehsene minhu. Tirmizî dibêje qunutekî ji vê qunuta Pêxember Hezretê Hesen elimandî ji vê qunutê spehîtir me nedîtiye. Tirmizî wisa dibêje. Yanî ji vê qunutê tiştekî xweşiktir spehîtir me nedîtiye. Ve an Ebî Dawud Enne Ubeyye bne Ke'bin radiyallahu anhu. Ji Ebû Dawud hate rewayetkirinê dibê Ubeyye kurê Ke'b Xwedê jê razî bê, emmehum dibê îmamtî ji sehabiya re kir. Yanî fî Remezana di Remezanê de. Ve kanet yeqnutu fi nisfil exîrê min Remedane. Dibê nîvê paşî Remezanê de di witrê de qunût xwenda. Ubeyye kurê Ke'b Pêşiya sehabiya li mêş dikir, nîvê paşî di sunetê witrê de qunût dixwenda. Ve rewel Hakim an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu. Ji Hakim jî hatiye rewayetkirinê, ew jî yanî Hakim rewayet kiriye ji kî Ebû Hureyre radiyallahu anhu. Dibe enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê Xwedê kane îza refe'a re'sehu min er-rukû'i fî salati subhi fi rek'eti saniyeti. Dibêje pêxemberê Xwedê Hebûye, wextê serê xwe ji rukûê radikir fî selati subhê di mêja sibê de. Fi rek'eti saniyetê di rik'eta di dua de. Refe'e yedeyhî dibê destê xwe bilind dikir, yed'û bihaze duayê dibê bi vê dua henê dixwenda. Allahümme hdinî fî men hedeyt ve afînî fî men afeyt a dibê bi wî şeklî ev dua henê xwendiye. Ev dua xwendiye heta tebarekte Rabbena ve tealeyt. Ema dibêje ulema gotine musteheb e, xêr e vê jî ser zêde bikê. Bêje çi? Felekel hemdu ala ma qedeyt. Çimkî dibêje çiqat dua merov bikê dawiya wê de merov hemdê Xwedê bikê, selata bênê ew dua merov meqbûl e, dua tê qebûlkirinê. Ji ber vê ulema gotine wextê ev dua qunûtê jî xwend bila hemdê Xwedê bikê û bila selata ser pêxember bîne aleyhi selatu weselam. Yanî çi bêje? Bêje felekel hemdu ala ma qedeyt nestagfiruke Allahümme Rabbena ve netubu ileyk ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyül ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem hat vê duayê bixwînê ev jî sunnet e. Çile çimkî hedîsê sehîh hene dibê piştê duayê û zikrê merov hemdê Xwedê bike selata ser pêxember bîne dibe sebebê qebûlkirina wê duayê. Ema dibê sunnet e wextê ku merov dua bike di qunûtê de merov destê xwe hilêne banî û kefa destê xwe berê wa bide asîmana ev jî sunnet e. Nika wisa gotiye. Demekî vana tev sunnetê ebad in. Wextê merov qunûtê jî nexwîne wî çaxî merov ji beriya selamê merov du secda bibê secda sehwê ji ber qunûtê ve dikeve ciyê qunûtê de. Yanî qunût jî bi vê secda sehwê tê cebrandin. Demekî ev sunnetê ebad bîne. Bi cih hinekî li nava mêjê de sunnetê heyat hene. Sunnetê heyat jî ew e ku secda sehwê jê re tune. Yanî wextê merov bêjê xêr ji merov re tê. Wextê merov nebêjê jî merov secda sehwê ji ber wana ve nabê. Mêja merov jî betal nabê. Me got heyat ew sunnetê ku wextê ku mêj bikê ne sunnet e ku ji ber ve herê secda sehwê. Ema sunetê ebad ne wisa ne. Sunetê ebad merov ji ber ve diçê secda sehwê. Dijî sunetê heyat jî vana ne. Ê ewil yek jî ev e wextê merov tekbîra teherrumê dixwênê merov destê xwe wisa a bilind bikê. Destê xwe wisa bilind bikê bêje Allahu Ekber a wî çaxî destê xwe bilind bikê. Yanî destê xwe wisa bilind bikê. Wextê merov here rukû dîsa mirovê destê xwe rakê û nûka here rukûê. Ve ref'i minhu wextê min ji rukû'ê rabe dîsa mirovê her du destê xwe bilind bike a bi vî şeklî mirovê rake. Vica şeklê kirina vê sunnetê, şeklê kirina vê sunnetê çawa lê ye? En yerfe'e kefeyhi mustaqbilen bihimel qiblete. Ew ku her du kefa destê xwe bilind bike, berê kefa destê xwe bide qiblê. Menşûreteyil esabi'î. Wisa destê wî vekirî bê, ne ku ha wisa bê. Muhaziyen bi îbhameyhî li şehmeteyil uzneynî. Divê her du tiliyê wî yê beranekê wisa hîza her du nermkiyê guhê wî de bê. A wisa bi vî şeklî. Ala en tekune kefahu mekşufeteynî. Yanî bila divê her du destê wî jî kifşe bin. Yanî bisa lapik mapik ne destê wî de bin. Wisa mekşûf bin. Rewal Buxarî, Buxarî dibêje we Muslim Muslim jî dibêje. An Ibn Umer radiyallahu anhuma. Ji Ibn Umer hatiye rewayetkirinê razîbîna Xwedê li her du jî bê. Qale gotiye Ibn Umer Ra'eytu Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem iftetaha tekbîre fi salatî. Dibêm pêxemberê Xwedê dîtiye ku wextê dest tekbîra teherumê dikir ferefe'a yedeyhî her du destê xwe bilind dikirin. Hîne yukebir wextê digot Allahu Ekber. Wextê niyet anî got Allahu Ekber destê xwe jî hawsa bilind dikir. Heta yec'alehuma hezwe menkibeyhî. Divê heta her du destê xwe bilind dike daniya hîza her du milê xwe. Ve îza kebbere li rukû'î fe'le mislehu. Wextê diçû rukû'ê tekbîr tanî diçû rukû'ê eynî wisa destê xwe dîsa radikir. Dîsa eynî wisa destê xwe radikir. Ve îza qala semi'allahu limen hamide Bi ji wextê pêxemberê Xwedê ji rukû'ê radibî digot semi'allahu limen hamide fe'le mislehu dîsa eynî her du destê xwe radikir. A wisa. Ve qala digot Rabbena ve lekel hamd. Yanî piştê ku digot semi'allahu limen hamide destê xwe radikir digot Rabbena ve lekel hamd. Ve la yef'elu zalike hîne yescudu. Lê belê wextê ku diçû secde wî çaxî destê xwe ranedikir. Wela hîne yerfe'u re'sehu mine sucudî. Wextê pêxember serê xwe ji secdê jî hiltanî destê xwe bilind nedikir. Ê di dua sunnetê heyat wed'u yedihil yumna ala zehrê yedihil yusra. Dibê sunnet e we zalike fil wuqufê. Wextê ku ji piya sekinî Fatiha dixwînê di qiyamê de wê hawî çaxî destê rastê bila dêne ser pişta destê çepê. Pişta destê. Eco ecêba bi çi şeklî wisa bikê? Yanî wê ça destê rastê dêne ser pişta destê çepê? En yed'a yedehu l-yumna ala zehrê keffê l-yusra we resxi l-yusra. Dibê e ku destê xwe yê rastê dêne ser pişta destê xwe yê çepê û resix ev hestiye hinê ne. Ev hestiye guzekê he jê dibêjin resix. Ha dêne ser wana. Ve yeqbidu al yusra bi asabi yedil yumna. A wisa bi destê xwe yê çepê bigê bi destê rastê. Ha wisa bikê. A wisa bikê. Ve yekunu mehelle zalike tehta sadrihi. Ve yekunu mehellu zalike tehta sadrihi ve fewqa surretihi. Bijî ciyê ku her du destê xwe dêne serê kû de ye li bin singa wî ve û li ser navokê re. Ser navokê û bin singê re. Yanî hinekî tên vî alî yanliş e. Yanî gere navbeyna navka merov û singa merov de bê. A wisa li vê dirê bê. A wisa sunet wisa ne. Ve ende Nisayî dibêje li xeberê Muslim çimkî Muslim hedîskî rewayet kiye an Wail bin Hucr radiyallahu anhu. Dibêje vî Wailê kurê Hucr rewayet kiye dibêje ennehu ra'a Nebî selam Min Pêxember Selam dîtiye, Refe'a yedeyhi hîne dexele fi selatî, summe wede'a yedehu l-yumna alel yusra. Di min Pêxemberê Xwedê dîtiye wextê ketî li mêjê de her du destê xwe radikir, tekbîr niyeta xwe tanî, paşê dibêje, Summe wede'a yedehu l-yumna alel yusra. Piştre destê xwe yê rastê tanî ser destê çepê. Ve ende Nesayî, Nisayî jî hedîskî wisa balê heye, hat dibêje, dibêje Summa wede'a yedehu l-yumna ala kefê l-yusra. Dibêje pişta Pêxemberê Xwedê destê rastê ditanî ser kefa pişta kefa destê çepê. Ê sisa sunnetê heyat en-nazru ila mewdi'i s-sucudî. Yanî wextê merov li mêjê de bê Sunetik jî ev e, merov ciyê secdê binêre. Yanî merov dûra xwe binêrê, li evrazî binêrê, li ciyê başqe birênê. Dibê ev mekruh e. Yanê merov pêşiya xwe birînê. Heta hineka gotiye wextê merov li ber Ke'beyê be jî dîsa merov sunet e li ciyê secda xwe binêrê ne ku li Ke'beyê binêrê vir de wisa dibêjê. Ema hinekî dibên wextê merov beytê de bê sunet e merov li Ke'beyê birênê ema vê kitabê de wisa nabêjê. Dibêjê merov li ber Ke'beyê be jî sunet e dîsa merov ciyê secda xwe binêrê. Belkî sunet e merov daîma ciyê secdê binêrê enceq wextê merov tehiyatê bixwînê. Wextê merov tehiyatê bixwînê bila wî çaxî li tiliya xwe ya şehdê binêrê, teliya xwe ya şehdê birênê a wî çaxî dîsa sunet e. Delîla vê jî ev e ku merov mutabaata pêxember dike. Çimkî pêxemberê Xwedê jî aleyhissalatu vesselam wisa kiribî, wisa li mêj kiriye. Ê çara sunnetê heyat ê mêjê wextê merov niyeta mêjê anî, merov tekbîra teherrumê xwend, merov got Allahu Ekber, wî çaxî xwendina teweccuhê jî sunnetekî heyat e. Yanî merov wecehtu wecihye bixwîne ev jî sunnet e. Te dî Îmamê Şafiî de vê wecehtu wecihye dixwînin, li hinekî mezhebê me Henîfî wana de vê duayê jî dixwînin. Duakî dîtir heye wê duayê dixwîne. Welafzuhu ma rawal Muslim. İmam Muslim rivayet kiye an Aliyin radıyallahu anhu an Resul selam. Ji Hazreti Ali dibe ennehu kana iza qame li salati Hazreti Ali dibêje wextê peyamberê Xwedê radibî li mêjê qala wecehtu wecihe lezî fetara semawati wal arda hanifen ve ma ene minel muşrikîn inna salati ve nusuki ve mehyaya ve memati lillahi rabbil alemin la şerike lehu ve bizalike umirtu ve ene minel muslimin. Ha piştê merov niyeta mêjê anî tekbîra teherrumê xwend Merov vê duayê bixwîne, ev dua jî sunetekî heyat e. Yanî sunetekî xêr e, ema ne sunetê ebad e. Wextê merov terk jî bike, merov ji ber ve naçe secda sehwê. Ema wextê vê kengê ye, merov kengê viya dixwîne, kengê viya dixwîne, yanî çi wextî merov dixwîne, yanî çiqah li mêja merov bike sunete merov weceh tu weceh bixwîne. Yanî mêja ferz bê, sunet bê, tinê bê, îmam re bê, memûmî bê, Kî be bila bibe, bila piştê niyeta xwe anî tekbîra teherrumê got, sunnet e vê weceh-teweceh bixwînê. Yanî bi şertê ku hêja dest Fatihê nekî ger bixwînê. Ema piştê ku dest Fatihê kir, te dî bismillah jî perçekî ji Fatihê ye. Wî çaxê gêrî nayet weceh-teweceh naxwînê. Û yaxud mesela Eûzubillahî mineşşeytanirracîm xwend, Hêdî difewitê. Sunniyeta yanî hêdî ne sunet e dîsa vegerê weceh tu wecihê bixwînê, nikare bixwînê. Ciyê ku ne sunet, mêjê ku ne sunet, weceh tu wecihê tê de ne sunet kîja mêj e? Mesela mêja cenazê de ne sunet e weceh tu wecihê bixwînê. Yanî wextê mêja cenazê bikê dîrek wê niyetê bênê û fatiha xwe bixwînê. Û li mêjê ferz de jî wextê ku zemanê mêjê zehf teng bê û wextê we cehd wê çiye bixwînê mêja wî wê herê ê wî çaxî jî gere nexwînê. Ê ger jî ne sunete bixwînê. Yanî eger meşgul bê xwendina we cehd wê ciye wî çaxî wextê li mêjê dertê ê wî çaxî jî bila nexwînê. Û yek jê sunetê heyat Piştê wecehtuwecihe Eûzubillahî mineşşeytanirracîm bixwînê. Ev jî sunet e. Yanî sunetê heyat e. Ew sunetê ku secda sehwê jê re tune, yek ji wê Eûzubillahî mineşşeytanirracîm ji beriya Fatihê û Bismillahê bixwînê, ev jî sunet e. Ema wextê ku dest Fatihê kir, Bismillah kir û nîka bêje bizivirê bêje ez ê Eûzubillahî mineşşeytanirracîm bixwînê, wî çaxî gere mekruh e Bizivirê bal vê ve bixwêne în çaxî ne caiz e. Yanî mêja wî betal nabe lê ema mekruh e. Ê delîla sunnetiya vê jî çi ye? Delîla sunnetiya Eûzubillahî mineşşeytanirracîm çawa Xuda Celle Celaluhu emir kiriye dibêje Feîza qera'tel Qur'ane festeiz billahî mineşşeytanirracîm. Dibê wextê ku te Quran xwend te Eûzubillahî mineşşeytanirracîm bêje. Ha sunnetiya vê ji vê ayetê dertê. Demekî em zanî merov wextê ku Piştê wecehtuwecihe xwend, merov bêje Eûzubillahî mineşşeytanirracîm, nûka dest Fatihê bikê û Bismillah bikê û Fatiha xwe bixwînê. Vir de programa me xilas bî, heta bernameyekî dî hûn temên xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.